Serokê Amerîka Barack Obama di seredana xwe ya şeşê û ya dawîyê di postê serokatîyê de bo Almanya digel rêberên welatên Êketîya Ewropa kom dibit. Hevkarîya welatên her du alîyên Oqyanûsa Atlantîk û hevrikiyên aborî û ewlehiyê mijarên sereke yên kombûnê ye. Herwesa Serok Obama peyama Amerîkiyan gihande Ewropa li demê Serokê Hilbijartî yê Amerîka Donald Trump amadekariyên wergirtina desthilatê dikin. Bi hêvî me Serokê Hilbijartî dê rêbazeka pozîtîf û avaker hebit û peydakirina derfetên hevkariyê digel Rûsya li gor biha û berjewendiyên Amerîka û Trump amade ye li ber singê Rûsya rawestît li demê Rûsya zêdegaviyan bi ser qanûnên nêvdewletî de bike. Şîretvana Almanya Angela Merkel got, digel boçûnên wê yên cuda li ser Serokê Hilbijartî lê şêwaza veguhastina desthilatê li Amerîka cihê dilxweşiyê ye. Veguhastina desthilatê li Amerîka ew e piştî hilbijartineka demokrasî dêt bi nermî birêve diçît ji ber ku ev hemî kar e bo xizmet û paşeroja gelê Amerîka. Rêveberiya kevin wê hemû şaraziya xwe digel rêveberiya nû hevbeş bike. Ev bo me cihê dilxweşiyê ye. Daxuyaniyên Serokê Hilbijartî Donald Trump li demê kempêna hilbijartinan derbarê têkiliyên Amerîka û Rûsya û piştevanîkirina derçûna Brîtanya ji Êketiya Ewropa û guvaşxistinê li ser endamên NATO nîgeranî li ser paşeroja têkiliyên Amerîka û Ewropa zêdetir kirin û merema seredana Obama verevandina nîgeraniya Ewropa ye. Russia is an important country. Rûsya welatekî giring e, hêzeka leşkeriya mezin e û bandor li ser cîhanê heye. Bo çareserkirina pirsgirêka divê em bi hev re kar bikîn. Hêvî dikeyn di warê aborî û peywendiyan de têkeliyên me baştir bin. Sereray boçûnên me yên cuda derbarey pirsên cîhanê. Peyama Serok Obama bi mebesta piştrastkirina rêberên Ewropa bû, ew ên hizir dikin ku Amerîka li serdemê Donald Trump wê xwe ji Ewropa cuda biket. Donald Trump li demê kempêna hilbijartinan guman xiste ser giringiya hevpeymaniya NATO û rixne li siyaseta Merkel derbarê pirsa koçberan girtibû û ev ê bandor li ser dengderên Amerîkî bo hilbijartina Trumpî hebû û herwesa bandor li ser geşebûna partiyên nijadperest li Ewropa kir. The commitment of the United States to Europe is enduring. Pêgiriya qayim ya Amerîka bi Ewropa ji bihayên hevbeş dihêt. Pêgirî bi demokrasiyê û desthilata qanûnê ye û rêzgirtina hurmeta xelkê ye li welatên me. NATO berê binyada desthilata derve ya Amerîka ye bo aramiyê. Serok Obama Almanya bû dawîtirîn seredana xwe bo derveyî welat hilbijart ji ber ku xwedan bihêztirîn aborî ye û xwedan bandoreka mezin e li ser Ewropa û hevbarekî serekî yê Amerîka ye û mêvandariya hezaran serbazên Amerîkî dikin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.